Ji bernameyê gundê me dem baş temaşevanên hêja. Em ê îro ji we re behsa navçeya Pasurê û taybetmendiyên wê bikin. Pasûr ango pasor. Ji 13 navçeyên Amedê ya herî dûr e. Navçe dikeve bakurê Rojhilatê Amedê û 127 kilometre ji Amedê dûr e. Pasûra ku li qadeke asêya volkanîk û pileya yekema erdhêjê hatiye avakirin, yek ji navenda jîngehên herî kevne. Rêya ev navenda jîngehiya kevnar di navçeya Licê de derbas dibe. Herêma Pasûrê tevahî çiya ye. Zevî kêm lê hene. Rûerda Pasûrê çiya, girik, naverast û dol in. Berfirahiya erdnîgariya Pasûrê 1600 kilometre kare ye. Navend ji 4 taxan pêk tê. Pênce gund 120 mezre û gomên wê hene. Tevî şaredariya navçeyê şaredariyek jî ya Cixsê heye. Pasûr berê li ser Mûşê bû. Hetanî sala 1297 sencaxa Licê bû. Di heman salê de statûya navçeyê girt û bi Amedê ve hat girêdan. Navê Pasûrê ji peyvên Pa û Sûr pêk tê. Pa di wateya serî, Sûr jî di wateya dîwar de ye. Dema ev her du peyv bêne bahev wateya keleha sereke digirin. Navê mîrê keleha Kefrûm Kulpo ye. Her wiha tê gotin navê Kulpo ji navê mîrê kela Kefrûm Kulpo hatiye girtin. Ermenên li herêma Pasûrê jî heman navî gotine. Berê li herêma Pasûrê jî weke Licê gelek Ermen dijiyan. Kurd û Ermen bi hezar salan weke birayê hev bi hev re jiyane. Piştî qirkirina sala 1915yan ê saxmayî jî cî û warên xwe terikandin û terkîwelat bûn. Komkujiya ku di sala 1915 da li geliyê Taloriyê hat kirin, di hafizaya însanan da şopekî travmayî heşt. Ev komkujî ti carî ew ê neyê ji bîr kirin. Bi hezaran Ermen li geliyê Taloriyê hatin kuştin. Pasûr ji 5 herêman pêk tê. Ji herêma navbera Pasûr, Mûş û Sasonê ra herêma Xiya, ji herêma navbera Pasûr û Hezr û Farxînê ra Hevêda, ji navbera Pasûr û Mûşê ra Nedera, ji navbera Pasûr û Farxînê ra Badika û ji herêma Rojhilatê navçeyê ra herêma Kulpo tê gotin. Pasûr bi erdnîgariya xwe herêmekî çiyayî ye. Çiyayên Pasûrê stratejîk in. Rê û dirbên li wan xwarmaro û fetlokî ne. Li herêmê zêde zevî tune ne. Li herêma Pasûrê bazirganiya pezê reş û mêşên hingiv tê kirin. Navçeya Pasûrê di sînorê herêma Amedê û Serhedê de ye. Amed û Serhedê bi hev re têkildar dike û bi hev re girê dide. Yani herêma Pasûrê meriv dikare bêje nîv Serhede. Di vî warî de Kendalê, Şîn û geliyê Taloriyê bi nav û dengin. Çiyayê herî bilind çiyayê Andokê ye. Çiya dikeve navbera Pasûr û Mûşê. Bilindahiya çiyayê Andokê nêzîkî 3000 metre ye. Bilindahî net 10830 metre ye. Li çiyayê Andokê pîrozgeha bi navê Şêx Mihemedê Andokî heye. Her sal di 15 meha Temûzê de ango meha Tîrmehê de xelkê herêmê diçe vê derê ziyaret dike. Ji bilî Andokê, çiyayê Hopika, gaza çiyê, Sêber, ango Hesendîna, serê spî, Koçkar, ango Çevran, Guhermê, Melûl ango Axdat, ango bi navekî din Dorşîn, ev çiyên herêmê ne. Beşekî çiyayê Lîs ê dikeve nav sînorê Licê û dara hêniya Çewlîgê jî dikeve nav sînorê Pasûrê. Li çiyayê Hopika jî ziyareta Şêx Hüseyinê Berbiîvî heye. Xelkê herêmê di yekê meha Temûzê ango Tîrmehê de diçe ser vê ziyaretê. Li Eskarê jî ziyareta Şêx Salih bi nav û deng e. Çiyayên Pasûrê kêm bi dar û ber bi piranî rûten e. Kêm be jî darên mazî, ber û hevirs lê hene. Ciyên bi teht û lat, bazalt û granît gelek in. Li herêma Pasûrê şopên berbiçav ên herî kevin şopên Hûrî û Mîtanîyan in. Demekekin desthilatdariya herêmê dikeve destê Hîtîtiyan. Bi dorêra Medî, Asûrî, Persî û piştî Zayînê di 126 da jî Romayî li herêmê hukm dikin.
di sala 637 da serdarê Îslamê di dagirkirina Amedê da pasûrê jî dagir dikin. Demekî didin ser navçeya Cizîra Botan û pişt re didin ser Amedê. Di serdama Merwaniyan da herêm bi qasî 100 salan dikeve bin rêveberiya Merwaniyan. Di sala 1515 da pasûr û herêmên derdorê dikevin bin dagirkeriya Osmaniyan. Li gor şerefnameya Şerefxanê Bilîsî li herêma pasûrê eşîrên wek Silêmanî, Banûkî, Hevedî, Xaldî, Dilhîran, Bociyan, Zîlan, Besiyan, Ziktiyan û Berazan hene. Di serdema Safewiyan da bi yekîtiya van eşîran Mîr bi rêvebiriye. Mihemed Xan bi Mîrdiya dîn ra dostaniya xwe xurt kiriye û di dawî de qîza xwe daye Mîrdiya dîn. Li herêma pasûrê kar û barên xwedîkirina qoze û çêkirina hevrîşê me jî tê kirin. Di vî warî de pasûr û yek ji bajarê Tirkiye Birsa serkêşiya vî karî dikin. Li pasûrê ji bo qoze mîxîjan zî tê çêkirin. Ji bilî navendê li gundê Cixsê jî şaredarî heye. Berê Cixsê Şêx Hemze û Mihmedkan bajarok bûn. Niha sîstema nahiyebûniyê nemaye. Pênce gund û 135 mezreyên pasûrê hene. Nêzîkî 5 gom û mezre nefermîne. Li herêma pasûrê şikeftên kanikan, şikeftên hevêkan, şikeftên temiran, şikeftên barînê, kela Cixsê, kela Kefrûmê ango binavekî din kela Mîran, geliyê Godernê, geliyê Aşan, pireya kevir ciyên dîrokî û serdanê ne. Di sala 1917 da artêşa Orus Hettanî Kendalê Şîn hatiye. Artêşê papûr û pirekî binav û deng çêkiriye. Jêra pireya kevir tê gotin. Pire xirabe bûye lê hin dîwarê wê hene. Di navbera Pasûr û Mûşê da binavê dehla quling daristanekî gur û mezin hebû berê. Her darekê wê ya mazî bi qasî 300-400 salî bûne. Lê hezar mixabin ji ew daristana kevnar tiştekî nemaye. Li Bakurê navçeyê di navbera Pasûr, Licê û Dara Hênî da çiyayê spî ango serê spî heye. Zozana Speylûk, zozana herî navdar e. Şên û pîrik jî du zozanên din ên binav û dengin li herêmê. Nîvê zozanên Kozmê dikeve nav sînorê Pasûrê, nîvê din jî di nav sînorê Mûşê da dimîne. Li herêma Pasûrê çar çemên mezin hene. Di sînorê Pasûr û Licê da çemê Sarmê ango çemê Sin da heye. Ev çem ji bo her du navçeyan jî weke tixûbekî xwezayî ye. Di nêzîkê Pasûrê da çemê Hesenka ango çemê Qulpê derbas dibe. Şaxekî wî ji çiyayê Guhermê dertê, şaxekî jî ji çiyayê Mûşê dertê û li herêma Kendalê Şîn dibin yek. Li Rojavayê Pasûrê çemê Gîsê ango çemê Şekiran heye. Ev çem ji çiyayê Melûl dizê. Çemê Pasûrê û çemê Şekiran li başûrê herêmê navendê li herêma Navroyê dibin yek û diherikin ser çemê Sorevangê ango çemê Qeyserê. Ji wir û pêve nav diguhere dibe çemê Bazmanê. Li herêma gundê Cumarê ku navê xwe ji felaketekî xwezayî Cumbûnê digire, bendavekî hatiye çêkirin. Ji vê bendavê ra bendava Bazmanê tê gotin. Her wiha li gundê Şêxbûba jî bendavekî pijûk hatiye çêkirin. Li ber vê bendavê avdanî tê kirin. Bendava Heskan di navbera Pasûr û Farxînê da ye. Ji ber ku bendav li geliyê Heskan e jêra wisa dibêjin. Herêma Rojava û Bakur û Başûrê Rojavayê Pasûrê ku qismek jê dikeve nav sînorê herêma Hevêdan, hema bi tevahî dimilîne. Gundên weke Gomak, Deyas, Herta, Arqetîn, Gafgas, Kuyê, Şêxbûba, Sêrek, Tiyaqs, Zera, Axçesêr û mezrikên wan dimilîne. Gundê din û mezreyên wan jî bi tevahî kurmancin. Di nav gundê Pasûrê da çend gund hene hewceyî pêbezkirinê ne. Gundê Araşkan şaxekî ji eşîra Badikiyan e. Arqetîn navê xwe ji Aşê digire. Li gund kanên mermerê jî hene. Yek ji gundên hêjeyî pêbezkirinê jî Bahemdan e. Ev gund xwedî xwezayekî têra xwe xweş û bidew herêmên weke Delav, Zêrgûz, Çem
û takora hêjayê serlêdanê ne. Ba û kalên hunermendê Nemir, Aramê Tîgran, Bahemdî ne. Di qirkirina 1915 de çûne bin xetê. Li herêma çemê gund di nav lat û zinaran de ciyekî bi navê Piyê Kela ciyekî dîrokî heye. Gundê Barînê navê xwe ji navê Bayrembek digire. Bayrembek avakarê gundê Barînê ye. Ev malbat ji Cizîrê hatine. Bênîn yek ji gundên bihuştî ku weke bi dehan gundên hawirdora geliyê Sarmê bi ketina bin avê ra rûbirû e. Bênîn û Hewsel weke destgirtiyên li hemberî hevin, yek li Pasurê, yek di nav Sînorê li Cêda ye. Beyrok navê xwe ji bîrê digire. Di demên berê da jêra bîrik jî hatiye gotin. Gund nêzîkî çemê Hesenka ye. Gundê Cixsê yek ji gundên herî mezin e Pasurê ye. Gund li kontara çiyê Kasor ava kiriye. Gund navê xwe ji çalên Cîsê Ango Kirêceyê girtiye. Di demekî de Ermen jî li vir jiyane. Di sedsala 19 da Musilê Şêxşeref û zarokên xwe gund kirine bin destê xwe. Kela Cixsê dîrokî ye. Li gundê Cixsê kevirê bûkê û zava hene. Çîroka bûk û zava hêjayî pêbezkirine ye. Di demên berê da bûk derketiye ser kevirê bûkê, zava jî derketiye ser kevirê zavê. Her du li qarşî hev sekinîne û mara wan wisa hatiye birin. Belê temaşevanên hêja, me îro ji we re behsa hin taybetmendiyên navçeya Pasûra Amedê kir. Em ê hefta pêşiya me jî behsa hin van taybetmendiyên Pasûrê ji we re bikin. Em ê di beşekî din de dîsal pêşberî we bin. Xatirê be.